Rûsya dîrokek kevn digel Kurda heye û destpêka wê jî dizivire bo qerna nozdê. Lê di hemû qonaxadan Kurd bûye qorbanî û berjewendiyên Rûsya li ser xevn û dilsoziya Kurda hatiye awakirin. Digel destêwerdana welatê Rûsya di meha Îlonê li Sûriya û ji têkçûna peywendiyên Mosko û Enqerê ji ber êxistina balafira Rûsyê ji aliyê Tirkiyê ve Mosko bi taybetî dixwaze nêzîkê Kurdên Rojava bibe û mîna kartek zixtê li hember Tirkiya bi kar bîne ji ber ku Mosko baş dizane ev tişta ku Tirkiya gelek lê ditirse doza Kurda ye. Lêre de em ê çendîn armancên Rûsya ji alîkariya Kurdan li dijî DAIŞ'ê binirxînin. Yekem, berjewendiya Rûsya di bidestînana dilê Kurdên Rojava berjewendiyek gelek girîng e. Ji ber ku Rûsya dixwaze rejîma Beşar Esed li Kendalê Hiloşînê biparêze û parêzvanî ji yekrêziya axa Sûriyê bike. Duhem, bi alîkariya Kurdên Rojava pêş Amerîka navçeyên bin destê DAIŞ'ê li Sûriya rizgar bike, bi taybet bajarê Reqqa ku mîna paytextê rêxistina DAIŞ'ê tête naskirin. Sêhem, Rûsya dixwaze bi rêka Kurdan zixtê bêxine ser Tirkiya, bi taybetî wê dawiyê ku navbera Moskow û Enqerê aloz bûye û Rûsya dixwaze bi her awayekê çêbe tola xwe ji Tirkiyeyê li ber êxistina balafira wan bistîne. Dewleta Tirk jî dijî bihêzbûna desthilata Kurdên Rojava ye û mîna gef li ser xwe dizane û tirsa wê heye di pêşerojê de Kurdên Bakur tûj bike da ku sîstema xaser li Tirkiyeyê ava bikin. Lê bi gotina berpirsên Rûsya heta niha Kurdên Rojava çi hemahengiyek digel Supaha Rûsya çinîne û ji aliyê din ve Amerîka bi çek û piştevaniya esmanî yarmetiya Kurdên Rojava di şerê DAIŞ'ê dike. Ew jî yek ji sedemên rizgariya Kobanê bû. Lê Amerîka heta niha rê nedaye hêzên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê ji Çemê Firat derbas bin û her du kantonên Kobanê û Efrîn bi yek ve girê den. Sebaba wê jî razîkirina Tirkiyeyê ye ji ber ku dewleta Tirk li dijî bihêzbûna desthilata serbixwe ya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê ye. Pê diçe dilgiranî û nerazîbûna Kurdan li hember helwêsta Amerîka di pêşerojê de welê bêt Kurd bîra wê bikin Mosko bikin hevpeymanê xwe. Bi taybetî ku Rûsya dijî wê yekê nîne ku her du kantonên Kobanê û Efrîn bi hev re bêne girêdan. Salih Muslim di lêdwana herî dawiyê li ser peywendiyên Kurd bi her du wan aliyên mezin di şerê DAIŞ'ê de ragihand, Kurd aliyê sêyême şerî ye û nabe pişkek ji berjewendiyên Washington û Moskowê. Lê belê hazir e alîkariya her du aliya verbigire bo şerê DAIŞ'ê. Bi taybetî DAIŞ dixwaze zêdetir bi sînorê Tirkiya nêzîk bibe, ji ber ku tenê derzîngeha hatiçûn û gihiştina yarmetiyan bo DAIŞ'ê Tirkiye ye. Rola Kurd di şerê DAIŞ'ê û ev serkeftinên ku bi dest înandiye, bûye ciyê girîngîdana welatên mezin ê dinyayê. Lê pirsyar ewe ye, gelo Kurd dişêtin vê mijarê ji boî berjewendî û doza xwe bikar bîne? Yan her wek berê bi dest û salikek betal ji wê rewşê bête derve?